Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana dibe di heb însan bûne ortaqê hevdî. Ji xwe re tîcareta zad kirin. Genim difirotin, ce difirotin, nîs difirotin. Dibe duruma wa zehf xweş bû. Ro bi ro zengîn bûn, halê wa xweş bû. Dibe hingî hijev dikirin, ortaxiya wa saxlem bû. Dibe rojekê ortaxî wî hat, gotiye de got wela em ê dev ji wî îşî berdin. Em ê dev ji ortaxiya hevdî berdin. Got heyra çi bûye, îşê me zehf xweş diçê, duruma me zehf xweş bûye, Xwedê ji te standiye, çi me tu lo dikê? Em dev ji hev neberdin. Got na wela ne mumkin e, gerek em dev ji hev berdin. Ê çima? Çi bûye? Te çi dîtiye? Got ne xayintî kete ara me de. Em xayintiyê lev dikin, Xwedê îşê me nema diedilênê. Heyra çi xayintî, te çi ji min dîtiye? Wellahî min ti xayintî nekiriye. Got wella ez nizanim te çi xayintî kiriye, lê ez zanim got xayintî kete ortaxiya me. Ya qebehet ji min e, ya qebehet ji te ye. Ê got te çi dît? Ya got berê wextê çûme embara me yî zad, min dît mîrûa genim tanî nav genimê me. Nîsk tanî nav nîskê me. Ce tanî nav ceyê me. Ema ez wê rojê çûme embarê, min meyîzan got vaya mîro genimê me derdixine derve. Got gola demek kî xayintî kete tîcareta me. Yek ji me xayîn e, me xayintîkek kiriye kî got Xwedê ji me distênê. Dibê ortaxê wî duşinmîş bû, got wellahî min ti xayintî li te nekiriye, lê belê wê rojê ez çûme çarçiyê, min meyîzan hêkê gunda hatibûn. Yek îxtiyar hêk difirotin, got hêkê wî jî qenc bûn û erzan jî difirot, got hem em hêkî tev kirîn. Wêje dibê me di sepet anîn, min ê hin nîvîş dane ji mala te re şiyandin û min nîvî jî ji xwe re birin. Lê belê wextê ew hêk me dixistine sebeta de, min ê gir gir ji me re dixistinê de, ê hûr hûr ji te re dixistinê de. Yanî qebeheteke min hebê, ev qebehet e. Xayîntiya min ev e. Yanî min di li ba de jî xayîntî nekiriye. Mesela min 50 heb ji te re şiyand, 50 heb ji xwe re şiyandin, ema Ê min jê te piçikekî girtir bûn. Ah! Got xayintiya me ev xayintî ye. Jilo Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê wextê di heb însan bibine ortaqê hevdî, pev re tîcaretê bikin, Xwedê Teala jî ê siya ye. Xwedê Eze ve Celle alîkariya wa her du ortaxa dikê, bereketê dixê mala wa de. Îca wextê ku ew ortaq xayintiyê lev dikin, dibine xayîn jev re, Xwedê Teala ji arawa çekilmîş dibê, artiq huzûr di ortaxiya wa de namênê, Xwedê Eze ve Celle wê ortaxiya wa tarûmar dikê. Ji wilo însanê misilman wextê ortaxî bi însanekî re kir, gereke xayintiyê lê nekê. Çunku Xwedê Eze ve Celle dibê Înnallahe la yuhibbul xaînîn. Dibê Xwedê Eze ve Celle hij însanê xayîn nake. Wextê li cîkî xiyanet hebê, li wê derê sextekarî heye, li wê derê nebaşî heye, li wê derê karaktereke boziq heye. Û elametê munafiqa ye jî. Wextê însanekî emanetekî xwe teslîmî te kir, gereke tu xayîntiyê lê nekê. Ê ew ortaq her tiştê xwe teslîmî ortaxê xwe dike, gereke ew ortaq bêjê, bê wela ez xayîntiyê li hevalê xwe nakim, çimkî Xwedê Ezze we Celle hiş xayîna nake. Ema maalesef em carna ji hineka wilo tê guhê me, Mêrik mesela wê erebekê kirê, perê wî têrê nakin, dibê bere filan kes bê ortaxê me. Kurê wî dibê ya bo em wî xine ortaxê xwe wê li serê me bê bela, dibê na na kurê min, dibê min wî xine ortaq, got dûv re perê me çê bûn em jê aciz bûn, em ê wî ji ortaxiya xwe avêjin. Ya mesela dikanekê dikirê eynî şekilde düşünceya wî pîs e. Ya mesela îşekî divekê dibê em ê wî girin dûv re em ê ji nav xwe got perê me çêbûn em ê berdinê hê berî tîcaretê bikê çikê çi dikê xayîntiyê dikê. Xayîntî dilê wî de heye. Çunku însan wextê ku xayîntî dilê wî de hebê ereb dibêjin dibê xayîn mo yufleh. Dibe însanê xayîn îfleha wî tune. Helbûkî Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe tiştê ku tu ji xwe re dixwazê gereke tu ji hevalê xwe re jî bixwazê. Wextê ku tu nexwazê îmana te ne kamil e. Û Xwedê Eze ve Celle jî dibê ez hiş xayîna nakim. Gereke însanê misilman xayînê neke. Wextê ku xayîntiya wî biçûçik be jî Xwedê Eze ve Celle wê hesabê wê xayîntiyê jê kê. Xwedê Eze ve Celle dibê femen ye'mel misqale zerretin xeyren yerah ve men ye'mel misqale zerretin şerren yerah. Însan bi qasî misqalê zerre yanî tiştekî hindik, tiştekî piçûçik qenciyê bike, Xwedê Eze ve Celle wê mukafata wê qenciyê dê wî însanî. Wextê însan bi qasî misqalê zerre bi tiştekî piçûçik gunahê dîtin jî xayîntiyê bike, xerabiyê bike, nebaşiyê bike, Xwedê Eze ve Celle wê cezayê wê xayîntiya wî, wê xerabiya wî, wê pîsîtiya wî wê dîse diyê de. Vêce însanê misilman gereke dilê xwe paqij bike, dilê xwe temîz bike. Gereke tiştê ku ji xwe re dixwaze ji hevalê xwe re jî bixwaze. Wextê ku însan pev re bibe şerîk, bibe ortaq û îşekî pev re bike, wextê ku saxlem bin, Xwedê Eze we Celle dibe ez yê siya me. Yanî ez ê alîkariya we kim, ez ê yardima we kim, ez ê we zengîn kim. Yanî tu îşekî bi xwe tenê bike û tu ortaqekî ji xwe re bigire û tev de bikin, wextê ku hûn bi ortaq bin wê Xwedê bêhtir bereketê xiyê. Ema di ortaxiyê de şertekî tenê heye çi ye? Gereke ew ortax jev re xayîntiyê nekin. Wextê xayîntiyê bikin wî çaxî wê ew ortama wa daxilmîş bê, wê îşê wa xera bê, wê îşê wa ne baş bê, vîce wê hevdî sûçlamîş kin. Ew ê bêsuncê te bû, ew ê bêsuncê te bû, ema ew gotin jî feyde nadê wa. Hem wê malê xwe xeyîb kin, hem wê şerefa xwe xeyîb kin, hem di ara herduka de wê neyartî çêbê, wê xerabî çêbê. Carna em dibînin tu dimeyzênê ku ortaqa hevdî kuşt ya zererek dane hevdî ya hevdî birîndar kirin, wî gote xayîntî li min kiriye, wî gote xayîntî li min kiriye. Ji ji ber wilo însanê misilman gereke ne xayîn bê. Gereke wextê emanetek teslîmî wî bû, gereke xayîntiyê lê neke. Çunku Pêxemberê me aleyhîsselam dibe elametê munafiqa sê ne. Yek jê wextê xeber dide bi derûa xeber dide. Wextê sozekê didê soza xwe nayêne cî. Wextê emanetekî teslîm dikinê de xayîntiyê li wê emanetê dike. Vêje gelê misilmana gereke qerektera me, ehlaqê me li gora Îslamê bê. Bê Quran çi emrê me dike, pêxemberê me çi emrê me dike gereke em li gora wê hereket bikin. Yoxsa em li gora kêf û nefsa xwe hereket bikin em îflah nabin. Ji wilo mesela xel dibe misilman ne saxlem in. Helbûkî însanekî ku îman bi Xwedê anîbê û îman bi axretê anîbê û îman pêxemberê xwe û kîtaba anîbê û melaîkete anîbê ne mumkun e ew însan ku ne qenc bê. Demek kî wextê ku dibê misilman ne qenc in yanî ewê ku kîmlika wî de misliman ya sikê ew ne qenc a. Ne ku misilman ne qenc in, misilman en qencê însanan e. Çima? Riya Xwedê û riya pêxember dimeşênin. Ema wextê yek bê ez misilman im û riya Xwedê û riya pêxember nemeşênê, yanî ew însan di qenciyê nikare jê beklemîş bike. Çimku pêşî xayîntiyê di qarşê Rebbê xwe de dike. Xwedê Eze we Celle jî dibe Innel însane li Rabbîhî lekenûd, însan di qarşê Rebbê xwe de nankor e. Însan nankor e, ema ew însanê illellezîne amenû we amilû's-salîhat, ew însanê ku îman anîne û emelê salih kirine, we tewasew bîlheq, daîma wesiyeta heqiyê, we we tewasew bîs-sebr, û daîma wesiyeta sebrê lev kirine, evane ji Rebbê xwe re mutî in, Xwedê ji wa razî ye, ew jî wê ji Xwedê razî bin roja qiyametê wextê Xwedê Xwedê Teala di cennetê de koşk û seray dane wa, wê bi ya Rebbî em jî razî bûn, wê her du jev razî bin. Ema wextê însan ji riya Xwedê dûr bikevê, wî çaxî ew însan wê kevê betaqliqê de. Vêce Xwedê me tev de efû mexfîret bike. Xwedê ciyê me teva bixê cennet. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehenemê bike. Xwedê Ezze we Celle me bigerêne ji wa însanê rast, dirust. Xwedê Ezze we Celle me û ehlê me û eqrebayê me û zarokê me ji cemî'ê qeza û bela muhafaza bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.